Ez ka bêjim Kurd dibêjin ser bi ser, gul li ser, xwelî li ser. Dubare dîsa. Ser bi ser, gul li ser, xwelî li ser. Ka çîroka wê çi ye û wate mana wê çi ye? Çîroka wê bi kurtayî. Mirovek hebû deyndarê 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 yekî din bû, yekî zengîn bû, ez çîroka pendê bi dayî bikim. Deyndarê yekî zengîn bû. Ev yê zengîn piştî soza wan hat gi pera bide, perê ê geda, geda feqîr e, ê bê pere ye. Tune bû. Jêr got sê roj bi te re ne, ez ê gotinkê ji te re bêjim, te pê derxist. Baş e ji ber ku tu perê min nîne, nîne, xwe cem te tune ye. Te pê dernexist tê keçika xwe, qîza xwe tê bidime. Qîzayî jî hîn ciwan bû, biçûçik bû û ev xwediyê pera ji xwe zilamê mezin bû, bi mawê xwe, bi emrê xwe. Ev ya çû malê xemgîn, nema zanûyê çi bike. Ji keçika xwe re got, keçikayî got çi bi te hey tu wilo aciz, xemgîn ê? Jêr got, got wilo ji min re gotiye. Ev zilamê ê got deynî li me hene, perî li me hene. Tî ji tê bêjî yan tu nebêjî sê roj bi min re ne divê ez te bûyî dim. Ji ber ku pere tune ne ez bêdim. Çi yê çi ji te re gotî? Gotî ser bi ser, gul li ser, xwelî li ser. Ê gotî gelkî hesan e. Ne tiştek e. Çi yê keçayî jê re gotî? Gotî ser bi ser, ser bi ser, gava bav bimre û lawê wî wek wî derkeve, derdikevin ser bi ser. Awlo bi vî rengî. Gul li ser, gul li ser, gava ge li bavê xwe zêde dike, ji bavê xwe çêtir be, piştî bavî dimre, li bavê xwe zêde dike. Xwelî li ser, ax li ser yên, xwelî li ser gava li bavê xwe kêm bike. Her jêrbêj ê jêr got, xwe jê bi azad kir yanî him çîroka deyn jî çû, zilam ev merc û şert jêr danîbû. Him pere jî lê hat bûrandin, nema pere jî da û qîza xwe jî neda. Ewro ala eyn û rasî. Men hine ekber Hesinî ya Heyderan. Ji bo kurtayî ji te re bêjim. Heydera, Hesena, Sîpka, Mihemed Emîn Zekî, Mihemed Emîn Zekî ez ji Dirbêsiyê me ciwan. Ciwan Smaîl. Mihemed Emîn Zekî di pirtûka xwe Tarîx Kurdistan li ser Hesena Heydera Sîpkan dipeyive, dibê yanî bi erebî min xwendî a wî erebî dibê kêm kêm qelîl min el eşair el kurdîye yaûd tarîxuha îla mîet sena madat û pirtûka Hemed Emîn Zekî berî sed salî ye we hum dibên Hesena Heydera Sîpka dibê ev sê eşîr gelekî kevn in di nav kurda de kevn in yanî bi kêmanî 500 sal û ana va sed sal ji pirtûkê bû 600 sal lê li gorî hijmarê li gorî hijmarê Hemadê li gorî hijmara dibêjeha Dêmek belkî di wê deverê de, di wê mentiqa Agirî de, mentiqa Agirî yanî li bakurê Kurdistanê wek Tirkî wek jêr dibêjin. Ez ê ji te re bêm bê çend mal bûn li gor Hemed Emîn Zekî gotî. Xuya ez texmîn dikim Hemed Emîn Zekî ê başûrê Kurdistanê û rojavayê Kurdistanê nexistibûn, nejimartibûn wana. Got çi? Digot Hesena bala xwe bidê ha pirtûka wî. Hesena 500 mal berî sed salî. Sîpka 3000 mal, 3000 mal, Heydera 20,000 mal. 20,000 mal. Ez vegeriya min pirsî min got çima Hesena ev êla wilo kevin û mezin çawa 500 mal? Yanî Sîpka bi gilkî ji wan bêtir in û Heydera jî ji wan bêtir in. Çima? Yanî got em dibêjin texmîn dikin ku Hemed Emîn Zekî tenê li mentiqa devera Agirî, Serhedê tenê gotiye. Yanî ji wan jimartiye. Baş e em vêya bêjin. Tê gotin gava gi di êrîşa Rûsya de li ser bakurê Kurdistanê ya ana jêr tê gotin Tirkî li ber topbarankirinê Kurd reviyan ji deverê xwe. Tê gotin gelek dibêjin tê xitiyara digo dayika ewledê xwe avêt, zarokê xwe avêtin. Dibê jinek hebû, pîrekek hebû Nema nema hew nema kar hingî meş pirêzene berriyê sermayî bê germayî di çi demê de bû em nizanin. Dibê zaroka xwe daniyê erdê û meşiyayî çûyî piştî rokê du roja kezeba wê şewitî gotî divê gez vegerim. Evana gotî niha gura xwariyê çi bi serê wê hatî gotî na divê giz vegerim. Vegeriyayî ciyê zaroka xwe dîtiyê gur zaroka wê şîr dide. Dême gur dilovanîtir bû û rehm rehmtir bû ji belê ez bob ez li Gumersbach belê. Bi rehimtir bû ji mirova, ji insana. Insana insan dikuşt, gur wê şîr dida. Wek ji mir bê ew ev ya çîrokek xewnayî. Na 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 a xewnayî. Vegerin, vegerin li dîrokê li li Berazîl, li Ewropa hene êgo ajala, dewara, heywana mirov xwedî kirin. Way dibêje rok dibê, Yûnanî jî belkî dibêjin. Ev çîrok hene yanî. Ana Hemed Emîn Zekî dibê çi? Hemed Emîn Zekî di pirtûka xwe Dîroka Kurdistanê dibê Heydera û Sîpka herdu ji Hesenan e. Wilo dibêje. Deng hat we? Hemed Dehî got, Şikakî ser serê min, ser çavê min. Şikak ew konfederasyon e. Gelek êl in navê xwe kirin ew navê wan Şikaka ye. Hemed Emîn Zekî wilo dibêje, dibê Heydera Hesena, Heydera Hesena bibûrim Sîpka û Heydera dibêje ji Hesenan e, wilo ji Hesenan e. Bi dû ketin piştî sala aborî gelek mêvanê me min wan kir mêvan ji Heydera, ji Sîpka, ji Hesena got na ne wilo yî, got ne wayî. Ne bi vî hawî yanî. Ji ber ku got tişkî wilo tune em em ne yanî Sîpka got em ne ji ne ji Hesenan e. Heydera jî wilo gotin. Baş Seyîd Elî ana ji te re bêjim. Ti agahiyê min li agahiyê min li ser vî hawî tune ne. Lê Kurd Kurd çi ji Mîtaniyan e, ji Mîdiyan e, ji Sasaniyan e, ji Xoriyan e ev e. Li tê Zagrosên yanî. Ji ber ku Sîpka Sîpka berî 500 salî Şingalê hatin. Şingalê çûne ku çûne Serheda. Hingî wan û Heydera û Hesena teşqele dikirin. Yanî şer dixwestin, şer dikirin bi dijminê xwe re. Ji xwe Tirka wan wan bir îja sînorê xwe û Rojhilatî Kurdistanê ya Îranê. Yanî wilo wek Mihemed Emîn Zekî ji bo ji wan bi edeb bike. Ûca ew şerê di navbera bi xwe ew şerê di navbera Îranê û Tirkî de Tirk û Fursan de gelek Kurd hatin kuştin. Ez ez bi xwe ez sîpkî me ê min. Erê Şemseddîn Simamê hêja gelek ji me hatin kuştin. Di do sal 2013 de el Agirî bûm cemala apê xwe. Apê min ji min got ev ciyê jor ji xwe yani ew nêzîkî sînorê Rûsyayê ye û got li vir di şerê cîhanê yekê de got bi hezara Kurdê me di bin berfê de mirin. Bin berfê de ji serma. Bin berfê de wilo man wilo bin berfê. Kurd em gelekî hatin kuştin di ber dijmin de. Mixabin. باش بكرتاي ابن العم سمير انت كمان اسمع هالحكمة عم يقول الحكمة الكردية بتقول يعني شمسة زوجت اخوها هن كانوا اثنين يعني اخو اخته الكبيرة كانت اسمها شمسة وكل يوم الصبح تفيق اللي هي الكبيرة طبعا الاب والام كانوا متوفين كل يوم الصبح تقول والله ما راح اتزوج يا اخي لبين ما اجيب لك وحده كل يوم الصبح هيك على هالمنوال ضلت فترة الشمسة ما تحملت في أحد الأيام أخوها فاق شافت شمسة هربانة مع الشاب قال أه شمي برا زوج يعني شمسة زوجت أخوها إمتى بتنقال بينقال هالحكي مثلا إذا واحد وعدك بشيء واحد وعدك بشيء خالف بوعده فيك أيضا كاردوخ فرموكه محمود الحوش سەرچاوێ من. Welatê xêr mamoste. Ser serê min, ser çavê min. Min jî wek birayê Laşêr min dixwest spasiya te bikim ser va vîdyoyê tu çê dikê ser eşîrên Kurda bira alem eslê xwe nas bikin. Em ne ji cîgî kêm hatine em me tarîxek gelekî mezin ava kir. Pirtûka mamoste Mihemed Emîn Zekî ez li camia bûm min xwend beriya 17 18 sal 17 sala teqrîben. Belê. Ew malûman wezîrê seqafê bû yanî nema nema hat bîra min walla. Rast e heft cara bû wezîr. Tarîxa Kurd û Kurdistan ser mihacira wan te got ji bo wilo min kes xwest min got ez ji te tiştekî yanî bavê kalkê min bû ew bi xwe wextê daket ew di sala 88 de wefat bû ez 89 de ez ez çêbûm Dilovaniya Xwedê lê be. Bavê min wana digotin bê çi digot. Kalkê min di şerê yekemîn de, şerê dinyayê yekemîn daket binxetê. Wî çaxî digo em em ji Rûsa bazdan û Ermeniya ew çî dest şer kir. Ha belkî milyonek Kurd hatin kuştin. Bijî ji te re. Bes Lê bes ez ê pirsim li YouTube li YouTube deng tê we dengê mêvanê min tê we mamoste Kardox yan na? Ji bo ev çend hebê hene nerevin. Ka deng tê we binivîsîn erê ya na. Fermo ke Ermeniya çi kir? Min nexwest ez bêjim ji ber ku serê xwe ez ana min got naêşînim xeleknî taybet ji wan re. Şer şer nêvîka Osmaniya û Rûsya de hebû ser mintiqa Qefqasê Qefqazê hemikî Ermeniya wa dest pê kir û di fikra wa de nû ardiyê cahiz bikin ji Rûsa re ji bo derbas bin. Bravo. Belkî milyonek Kurd yanî hatine kuştin ser destê wan e rehma Xwedê li wan bê. Osmaniya îcar dest bi vê çîkê kir belkî destên Kurda jî tê de hebûn. Osmanî taban ser çîka xwe digeriyan nifûzê xwe wana. Dû de Rûs hatin. Kalkê min îcar got em baz dan. Got bi rê de got me ga ga dida bi nanekî. Tune bû çênabû tu bisekinî ya ji bo ji bo nan ji bo terê cîkî ya terê kirînekî bike ya ji bo tu tiştekî bike ji bo xwarinê wa. Digot jinbira min Me zarokê ser ser zikê nahişt û xwe xwe kir teht pê ve got got ilim ji zaroka xwe bernade hûn ê min li vir bihêlin hûn ê her. Baş. Alim ser ha spa bûn dihatin baz yanî ji wa xurtir bûn digiyan wa digot dû me den esker dû me den û reviyan. Îcar daket bin xetê qal nedikir kalkê me bêşkwê de ye wilo ji ber birakî wîna ev eşqiya berê ketibûn riya wa de. Navê îca her du birakî wî na û çûcik bû. Her du birakî na hinek ji wana kuştibûn. Îca tirsiya ser zarokê xwe tedî berê digot li xwarê me çar zarokê me hene. Tirsiya digot hinek bên zarokê min bikujin ji bo kes wî nas neke. Îca berê wextê ku alim diçûn hecê hinek hebû meşê diçûn. Dadiketin bin xetê û diçûn aliyê Şamê wana û diçûn hecê. Ca carkî daketibûn mentiqa Emlêl, Qamişlo, çûbûn cem mixtar. Ji nav vî mixtar re divê wela heger mihacirin hebin em herin cem wa belkî wan nas bikin. Mixtar jî wa tînê ma kalkê min. Kalkê min jî wan divê wela em filan gundî ne, ev gundê me wilo bû, wilo wilo. Mêrik rabê tê distê kalkê min. Îca bavê min, apê min, cam jî cam û bavê min zarê apê hev in. Carê wilo tedî kalik xitiyar bû yanî xidmeta wî de bûn. Diyar ber rûdinişt qal dikirin. Digot keça me riz zanim bê min çi li wir hiştiye. Ne bes mal tenê. Ma yanî digot li serê erdê me disekinî dawiya wî na xuya nedikir. Me tenekê zêra di binê erdê hiştine. Ew ê biçûçik bû ha birayê biçûçik biçûçik bû zanîbû bê çend teneke di binê erdê de ne. Û hemî çû. Wê her mayê bimînî. Yanî bes min dixwest ez vê xalê jî bêjim ino wextê ku kes hinek dibê meselan dibê mihacir e meselan li bin xetê ev ne ino bê esl e. Bil'eks belkî belkî eşîrî wî na ededê wî na ji kurdê sûrî jî pirtir bin yanî îro meselan li Cizîrê. Ewlo. Ay tu her hebî ji ber ku hebûn qeşmernî hebûn ku digotin mihacir bê xwedî ne bê eşîr in bê niza çi ne. Berî tu derbas bimana min got min got Mihemed Emîn Zekî dilovaniya Xwedê lê be ellameyê digot çi got berî 100 salî Heydera tenê 20,000 mal bûn bine berî 100 salî 20,000 mal tu her malekê 50 ew bû 100,000 mirov yek eşîr tenê ha li wê devera Serhedê tenê îja ji pêvî hêla deverê din Dîlokê li Entabê wan jî hene. Lê a Ermena ji bo kes kes Ermena te dît hene Kurd nîme jî hene nezanin nezanin dibêjin e Kurda niza çi kes çi name çi bi serê Ermena kir bervedêriya xwe kirin dîfaa xwe kirin anha ez tu gotina xwe bi dayî bike ez ê çîroka malbata xwe bêjim bê Ermena çi kirin. Mamoste Elî, Ştexaliya Cegerxwîn xwendin, xwendin, xwendin dibê ev qelemşûrê min e, Hindî û Misrî ma çi ne, tacî dewlet xwendine û dolemendî xwendine û ev serbilindî xwendine. Bijî. Te xweş Ser serê min. û şeva mînê xweş bira. Ser çavê min, ser serê min. Camêr Seyid Elî dibê mijara cînata, mijara cînata ana zor e, ana cînat merakizê Ewropî, navendê Ewropî wan çêdikin. Ana çêkiribûn yek merkezek Ewropî çêkiribûn derket cînatê Kurda serê sedî ji ê Cihûwa, ê Yehûdiya serê 80% nêzîkî cînatê Kurdan e. Yanî ê go nêzîkî Kurda go Yehûdî ne, Cihû ne. Ez dibînim veya ji ku hatiye, ji ku hatiye. Ma em û Cihûdê ew Samî ne. Yani em ne Samî ne. Ez dibêjim ji ew mesela Sebyil Babilî. Sebyil Babilî. Gava wan sebî kirin ji erda wan Îsraîl, Filistîn û wan anîn Babil nav Kurda. Wilo têkilî têkel çêbû ket nav hevdû bi vî rengî ha. Dibê yarê tehkî an esbab tegyîr ism bîlad Faris li Îran ena bşûf heşî sar li neseb kul li neseb kul tarîx el kurd ilhum mithl qisset el nestoriyîn yelî emlûhum aşûriyîn. Berî çend rokê mêvanê me ê lêkonîner Muştaq Seyexan ev tişt got, got ji xwe Rida Şah Pehlewî di sala hîna Isbetul Umem hebû, sal 1935 û berî wê daxwaz Ji wan kir, ji Isbetul Umem kir ku navê Bîlad Faris bê guhertin bib Îran ji ber ku veya ne a Fursa tenê yî. Furs bi xwe navê mentiqê yî, navê deverekê yî. Mentiqe yî Furs yanî mentiqe Pêrs. Mîdya ji wan re digon Pêrs. Ê Mûlo ji xwe re texmîn Pêrs yan Parsû ê gol kêlekekê û ew bi xwe li başûrê welatê Kurda bû. Rida Şah Pehlewî Ev daxwaz kir ji Isbetul Umem û navê wê guhert û kir Îran. Îran kî ne? Ji xwe ev Kurd in, Îranî ne, Ezerî ne ê li wir hemû ne ha ne ku çîk tenê yî. Bibûre 2400 vîdeo di kanalê de me hiştiye û parastiye û YouTube tişkî gelkî muhterem ev e ji bo dîrokê ye. Em ê bimirin û ew vîdeo wê bimînin. Zarokê me, xort û keçên me pêşerojê di wê li wan vîdya vegerin wek dokument, wek tewsîq û wê sûdê, fêdê, hûdê jê bikin. Wê jê bikin gelekî. Li hemberî wan kesê dibê kurd tune ne, kurd wan e tê va jî di van tewsîqa di nav çavê wan dilêxin. Nav çavê wan dilêxin ha. Wilo bê dilovanî, bê rehm. Ew navê Îran ji koka Eyran hatiye û ew jî vedigere koka geliyê gelî Arî, Aryan, Arya. Zor spas yekem car divê mala te hezar carî ava be. Birayê Elî can silav û rêz ji te re û ji her kesî re û xwarziyê Fêsel. Hûn bimînin di xweşiyê de, şeva we ma xweş.